Dema ku gulê bihîst, apê wê bang lê kiriye gelek kêfa wê hatibû. Hêm ji ber ku ji apê xwe pir hez dikir, kêfa wê hatibû. Hem jî apê wê li gund dima û gulê pir dixwest ku herek gund bimîne. Gulê dema piçûk bû carek du car çûbû. Lê baş nedihate bîra wê. Îcar ji ber ku betleneya wê ya hefteyekê bû, bêsebir xwe dabû li benda wê rojê ku ew ê biçe cem apê xwe. Roj gelek zû derbas dibin helbet. Gulê ji otopêsê peyha bûye, apê wê pêşwazî kiriye. Hevdû hembêz kirine. Li gund her tişt hema bêje li gorî texmîna gulê bû. Li her cî dar hebûne, li her cî bêhna gul û gulçînan hebûye. Meşa li ser rêya axê jî li ser rêya papûrê xweştir e helbet. Wekî din gelek ajal hebûne. Çêlek, bizin, mî, ji xwe pisîk û kûçik jî gelek bûn. Apê gulê dibêje, te gundê me eciban dekeça min. Erê wale gelek xweş e apo. Min pir ji gund hez kir. Hewa gund, dar û berê gund, ajalên gund, min gelekî hez kir. Gulê û apê xwe di nava gera gund de berdewam dikirin rêçûna xwe. Lê tiştekî balkêş hebû ku bala gulê dikişand. Apê gulê di ber kî de derbas bibûna hema silavek didawan. Gulê pirsî û got: Apo, ma tu çima silavê didî her kesî, gelo tu hemû kesî dinasî li vî gundî? Apê gulê dibêje: Na gulê can, ez hemû kesî nas nakim. Lê mirov hevnaz neke jî divê mirov silavê bide hev. Silav însana nêzî hev dike. Gulê îcar zanibû bêçima apê wê silav dide her kesî. Lê piştî ku gulê û apê xwe bi hev re çûn nava baxçeyê daran, gulê dîsa şaşma bû. Li her derî darên fêkiyan hebûn. Darê sêvan, darê tuyan, darê xox û gelek jî darên din hebûn. Gulê cara yekeme ew qas darê fêkiyan li gel hevdû dibîne. Lê gulê careke din jî şaş bû. Kî di ber wan daran da derbas dibû, apê gulê hinek fêkiyan jê dikir û didawan. Gulê dîsa xwe negirt û ji apê xwe pirsî: Apo, ma ev fêkî neyê we ne? Çima tu van fêkiyan didî wan kesên ku derbas dibin? Apê gulê jê re dibêje: Em li van deran alîkariya hevdû dikin keça min. Hemû kes bi hev re alîkariya tiştekê dike. Îro ez fêkiyan didim wan, ew jî sibê sewzeyan didin min. Ez îro nam bidim wan, ew ê jî sibê xwarineke din bidin min. Heke em hevkariya hev bikin, jiyan bêtir xweş e. Dema ku apê gulê wisa dibêje, gulê jî kêfxweş dibe û xoxa di destê xwe de dike du perçe û perçeyekî jê jî dide apê xwe û dibêje: Were, apo em bi hev re parve bikin.